Emîndariya Giştî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê îro sîwekê Adara 2020 pîrozbahiyek bi hatina cejna Akîto belav kir. Têda banga rawestandina şer û pevçûnan, tekezî serpêwîstiya pabendbûna birênema û rêkarên xweparastinê kir. Enekesê di nameya xwe de gelê Siryanî, Aşûrî li her cihekî bi hatina cejna Akîto serê sala Babilî pîroz kir. Di nameya enekesê de hatiye Cejna Akîto îsal di rewşeke awarta de tê, ji bilî ku gelî Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe di çarçoveya nêzîkî 10 salên borî ve rastî êş û azaran tên, niha jî bi ser wê de sawêlek din derketiye. Ew jî piteya koronayê ye ku bi dehê hezaran ji derencama wê nexweşiyê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê banga hevgirtin û yekrêziyê û rawestandina şer û tundutujiyê û rêzgirtina mafê mirovan ji bo rûbirûbûna vê peteyê kir. Di heman demê de bang li gel kir ku pabendiyê birêkarên xweparastinê û cîbcîkirina rênemayên tenduristî bibin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li dawiya nameya xwe de herwiha banga kûrkirina rewana hevbeş navbera gel de kir da ku pêk ve rewşa metirsîdar derbas bikin.